Serkirdeyên mezintirîn hevpeymaniya serbazî ne li cîhanê gehiştîne hev. Xerciyên bergirî û serbaziyê di serê ecêndaya kombûnê de ne. Hemahengiya berdewam û rûbirûbûna metirsiyan bi taybetî ji encamê şerê berdewamê di navbera Rûsya û Ukrayna de gotûbêj li ser hate kirin. Ji evê daxuyaniya Kurd diyar dibît ku kêş û vekêşên welatên endam di NATO de kêm in û tenê Îspanya razî nîne li ser terxankirina 5 ji sedê ji dahatên niştîmaniyê welatê xwe bo berevaniyê. Serokkomarê Litwanya li derveyê hola kombûnê dibînim, behsê gotara Trumpê diket di kombûnê de ku amaje bi agirbesta di navbera Îsraîl û Îranê de kiriye. Lê pêşniyazeke wî digel çar welatên diyê yên baskê rojhelat yê NATO ji bo bikaranîna mîna ku kêş û vekêş li ser hene, heye. Jê dipirsim wan gotûpêj derbareyê wê pirsê kir yan na. Ev berpirsiyariya me ye ku haya me ne tenê ji sînorên Lîtwanya hebe. Bi rastî ev ne tenê sînorê Lîtwanya ye bi Bîlarûsya re, lê belê sînorê Yekîtiya Ewropayê û baskê rojhilat ê hevpeymaniya NATOyê ye bi dewletên dijminane re. Ango me behsa bihêzkirina hêlan kir, me destpêşxariya hevbeş a siyasetên dewletê gotûbêj kirin ku jê re tê gotin hêza beravaniya siyasî û destpêşxariya Polandî ya hêla Mertalê. Ji Wezîrê Derve yê Luksemburg ku berî niha Serokwezîrê welatê xwe bûye, dipirsim. Wezîr Bettel derbareyî hîç planeke ji bo agirbestê yan aştiyê li Ukrayna di kombûnê de hate axiftin? Bêguman erê. Emrîkiyan ji me re got ku ew êdî sebir nînin. Min ji Berêz Rubio re got ku ew yekane kes e ku dikare bi Serok Trump re tiştekî bike. Em dikarin biqasî ku dikarin dengê xwe bilind bikin Lê birêz Pûtîn guh nade me. Ji ber vê yekê heke aliyek hebe ku bikaribe tiştekî bike ew jî Amerîkî ne û divê ew vî karî bikin. Ji bo leşker û serbazên NATO bihêz û pirçek bibin û ji bo parastina yek milyar hawilatiyên welatên endam di NATO de bi sedan milyar dolar di salên bihêt de bi ser berhemhênerên çekî de dirijiyên. Rêkeftina welatên endam di NATO de li ser zêdekirina budceyên serbazî û wezaretên xwe yên berevaniyê bi dilê mêvanê wa bûye yê ji Washington hatî. Lê pirsa kê, çiqas û kengî terxang diketin ji bo sîstemên xwe yên berevaniyê êdî kêş û vekêşeke bi berdewamî dimînîtin. Lê ta ku lûtkeya sala dahatî ku biryar e li Tirkiya bihête encamdan Êdî ev pirse hêdî hêdî dê zelal bît. Zina Şîno, Rûdaw, Lahay, Holenda.